Welatiyekî ji Kobanê bi navê Hecî Muhammed li bajarê Îstanbulê bi karên avahîsaziyê yanî radibû, yanî di înşaatê de dixebitî, ev neh meh in wenda bûye. Malbata wî got ew li Îstanbulê di kar de bû û kar dikir, problemên wî, pirsgirêkên wî bi kesekî re tune bûn, karê xwe berdewam dikir û diçû ser kar û vedigeriya mala xwe. Lê berî nêzîkî neh mehan serê sibê zû derketiye çûye kar û venegeriyaye. Malbata wî dibêje wan ji hemû nexweşxane, navendên polîsan pirsa wî kirine lê tu bersiv wernegirtine. Malbat bi riya Rûdawê bang li her kesekî dike ku tu agahiyekê tiştekî li ser wî bizanibin, malbatê agahdar bikin, di telefon jî belav kirine, hûn ê her du numreyên telefonê li ser ekranên Rûdawê jî bibînin. Her kesekî tiştekî li ser bizanibe bila telefonî van her du numreyan bike. Abdulselam Mihemed Nebo birayê Hecî Mihemed Nebo ji Kobanê li gel min e. Abdulselam bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim birayê te çawa wenda bû? Hûn kengî pê hesiyan ku wenda bû? Şev baş Dilbixwîn. Dilbixwîn teqrîben em bêjin neh meh bû. Sibê zû diçû karê xwe. Piştî nîvro hat mielmê xwe şanda mal ku ino hecî nehatê şixule. Û em pê ketin û em ne mexfer hiştin ne tirkî hişt me derek nehişt û me gî derê da hev û me nedî. Zorê xwe wê derê çixwas pê ketin me nedîn. Zewicî bû birayê te? Erê dil bixwîn. Erê dil bixwîn. Yani em bêje ku biço derve na neçê derve ye. Çend çend bavê çend zarokan bû? Bavê pênc zaroka ye. Mesela bê ku derkeve derve jî hukmê xwe tune bû derketa derve. Aha. Tu problemên wî mişkilê wî bi kesekî re tune bûn yanî? Na dil bixwîn tu kar kesî re tune bû, mişkelê xwe kesî re tune bû, diçû karê xwe, karê xwe jî dihate malê xwe. Aha. Hîç berî niha tu caran yanî bi vî awahî wenda nebûye? Neh meh in, neh meh nêk nekêm in. Abdulselam. Na, na, na dil bixwîn na, na, ne tu dora mal yanî rokê mal da derneketiye. Mesela bê herê cokî erê na xiya bibe tune bû. Baş e qet ji xanima xwe re ji we re nedigot Mesela niyeta wî ye biçe Ewropa yan vegere biçe cihekî din. Me Qet tiştekî wiha tune bû? Dil bixwîn me jê pirsî digot na digot ez narim şixulê min Tirkî baş e tivan Tirkî de hate girtin. Û Tirkî jî em çiqas pê ketin me nedî û me pir jî muhawele kir em lê geriyan negeriyan me nedî dil bixwîn. Ne nexweş bû yanî tu problemê wî tune bûn meseleyê nefsî. Na. Na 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 na. Şerê wî kesekî tune bû Abdulselam yanî tu wî malbata xwe mesela şer nekiribû? Na dil bixwîn na. Tiştek wer tune bû. Taban sibê saet heşta ro divê bi motorê xwe dorê ser karê xwe û rê ve tê girtin. Tê girtin. Yani cem tê girtin. Em bê yanî hatine girtin yanî tune bû kê girtiye em nizanin yanî sibê dorê ser şixulê xwe. Baş e. Tiştekî din niha hevalên wî yên kar çi dibêjin? Hevalê wî kar em me zarokê wî çine cem me jê pirsiya bûn gotibû hecî natê şixule û ti ew ê xwe ji kesî re tune bû yanî em bêje tehdê xwe. Baş e lê tu dibêjî hatiye girtin. Erê dil bixwin va ma ekî de tê girtine temo Tirkiyê de ne çû derva ne çû dewletekê. Muhamî parêzer we negirt? Muhamî me girt ti istifade nedîn yanî ti cewab nedane me. Ha yanî parêzer çi dibêjin? Dawe yanî we parêzer muhamî girtiye muhamî lê digere muhamî neçûye cihên Ku pêwîst e lê bigere mesela cihê polîsan e, mexfer e, zindan in, cem dozgeriyê yanî qet mihamî çi çi dibêje mihamî ji we re çi dibêje? Mihamî me jê pirsî, mihamî me got xeyo kemîro vegerînin, binê şarê tê de gî kemîre ne bira vegerînin em binêrin ku çito tê girtine, kê girtiye, eskera girtî, em mafya girtî, em bira em zanibin ku vo kê derê ye. Got temam û pere jî me dan û perokî temenekî perokî mezbût jî me da û ti îstifade me nedî. Digirê ne li Tirkiyê ye, ne li vê derê ye. Hûn çi texmîn dikin Abdulselam? Tu li bixwînî wela em dizanin em xwe heyrine em nezanin çi zam em nizam çi bêjim. Yanî dizanî çima ez dipirsim neh meh nekê min yanî neh mehan da illehî hûn ê yanî şubha we biçe cihekî yan jî hûn ê bi kêmanî tiştekî texmîn bikin ser wendabûna birayê xwe. Rast e dil rast e em pir sirf me digot vê mehê vê mehê sirf me digot vê derkevê ya vê xeberek werê ya em vê Tirkiyê em mexfera û misteşfa em gêro me got vê ya Tirkiyê xeberê me dê û kesî ti ew neda me illa heya ku reqema te jî gihîşte min û heya ku te re mutewassil bûm ku em me şor kir. Telefona wî qet yanî tiştekî wî we nedît mesela telefon e yan piştra kesek bêje min birayê te li filan derê dîtiye şopeke wî hebe? Na dil bixwîn ne telefona wî ne emailê wî em bêjin ne emailê wî Facebookê ne ê WhatsApp û ne motorê wî heya motor Belê. Sibê diçê êvare tê malê xwe. Hêvî dikim birayê we were dîtin ev neh meh in wenda ye. Telefon telefonên we me li ser ekranên Rûdawê belav kirin du numre we danîne. Her du jî diyar in niha li ser ekranê ez dibînim. Her kesê ku tiştekî bibihîse, bizanibe, Bigihê agahiyekê bira li ser van her du numreyên ku li niha di ekranên Rûdawê de diyar dibin we agahdar bike. Ebdulselam tiştekî dawî tu bêjî heye? Na dilbixwîn binotî destê we sax be an meyvîdaran ku ê ku vi şexsî dî ku reqema bino telefona me kin an bes binêrin ku li kê derê ye ku çi vêro çêbiye bes em meyvîdarin ku Kesî dibe ku xeberê bide me. Gelek spas Abdulselam Muhammed birayê Hecî ku ev neh meh in li Îstanbulê wenda bûye ji Kobanî mirabû.